yar biye jarî digerim nabînim yara min li ku ye pêşî min napirse halê min çi ye dimirim ji derdê wê kewa dirûye xew li min heram e roja min bû jarî nabînim koçerê halê min pir xirab daye min îsal wê hezar û yek ezab vî nûroyê reben tu xeleskî ya Reb vexwarin heram e xwarin biye jarî min rêya xwe şaş kir digerim nabînim min bawer kir ji wê gel û qey ez dînim naşîne silavekî ku ez hilînim digirîm bi halê xwe hêsrên bûne jarî min navê perîşan bim ez wekî cara min pir kişand ji destê van dost û yara wê çawa bi halê dil birîndara naxwazim bila nê yar biye jarî naxwazim bila nê yar biye jarî